ایرو 4 سال لی سر کوچبارکirina têkoşer û xebatkarê Kurd Yusuf Yaqub ku jiyana xwe tev êxistiye di xizmeta doza Kurdî û rêbaza Kurdayetiyê re derbas dibin. Li Rojavayê Kurdistanê gelek kesayetên niştimanî û xebatkarên Kurd hene. Jiyana xwe li ser dirêjahiya temenê xwe ê xistine di xizmeta doza Kurdî û rêbaza Kurdayetiyê de ku bajarê Dêrkê û gundewarê wê jî ji ber cihê stratejî û girêdana di navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê de û bandora şewreşên Kurdistanî û şewreşgeran lê hatkirin, pareka wê ya berçav ji wan xebatkaran hebû. Ji wan xebatkaran jî Yusuf Yaqub e. Xebatkarê Kurd Yusuf Yaqub sala 1934 li gundê Çemşeref li gundewarê Dêrkê ji dayîk bûye. Di biçûkaniya xwe de li gundê Qerexirabeyê di navbera Zihêriyê û Çemşeref de jiyaye. Di salên şêstî de ji saliya bîstan tevlî Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê Alpartî bûye ku îro Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye nas kiriye. Sala 1965 tevlî beşê li dijî cudabûna partî bi serkirdayetiya Kinanê Egîd bû û bereke dijî cudabûna partî di sala 1966 de ava kirin. Ku di nav wan de gelek kesayetên niştimanî wek xebatkar Ehmed Mella Ibrahîm û Feqîrallah bavê Silo, Abdulqadir Gurî, bavên vîskarê Kurd Welîd Abdulqadir û gelek kesayetên niştimanî ji dêrka Hemko gundewarê wê tevlî wan bûn. Yaqub bi gelek karên giring û hestiyar yê partî ku ji aliyê Kinanê Egîd ve wê demê de hat spartin rabûye. Wekû çandeyê partî ji Herêma Kurdistanê re tevlî metirsiya li ser jiyana wî jariyê deshilata Sûriyê ve bi erkê xwe yê netewî bi mêranî û lehengî radibû. Tekoşerê Kurd Yusuf Yaqub yekcistûnên partî û rêbaza Barzaniyê nemir bû li dêrka Rojavayê Kurdistanê bi can û mal û milkên xwe di xizmeta partî û rêbaza pîroz debû. Mala wî ji mêvandariya xebatkarên Başûrê Kurdistanê û serkirdayetiya partî re di nav wan de Hecîdha Mêmîro serkirdeyên wê qonaxê û civîn û kombûnên partî re herdem vekirî bû. Herwiha li pêş Kurdên Başûrê Kurdistanê serbarî pêşwaziya wî ji xebatkarên Bakurê Kurdistanê re piştî serhildana dijî deshilata Tirkiyê di salên heşteyî de bi serkirdayetiya General Kinan Efrîn bi hemî cudahiya wan ya rêxistinî û mala Yusuf wekî cihekî aram ji siyasetmedar û xebatkarên Kurdistanî re yên ku ji gef û fişara dijminên doza Kurdî direviyan Rojavayê Kurdistanê û li dêrka ku hembêza xebatkaran bû bicî dibûn nas kirî bû û ji ber wê yekê kar û xebata Yusuf cihê rêzgirtinê bû ji aliyê hemî çalakiyên siyasî ve li dêrkê û deverê. Xebatkarê Kurd Yusuf Yaqub di bîr û baweriyên xwe de ma ta ku sala 2017 de koça dawî kir. Beriya ku jiyana xwe ji dest bide xweste ku qewîtiya wî ew bû ku termê wî bi alaya Kurdistanê were pêçandin. Yusuf Yaqub sala 1957 zewcî 10 zarokên wî hene, 7 keç û sê kurin. Bîr û baweriyên xwe di hêş û dilê zarokên xwe de çand. Yek ji kurên wî diraparîna Başûrê Kurdistanê de sala 1991 tevlî refên pêşmergeyên Kurdistanê bû piştî 6 mehan vegeriya Rojavayê Kurdistanê. Ji ber pêşmergeyetiyê wî erkê pîroz gelek caran rastî astengiyên ewlehî ji alî rejima Sûriyê ve di karê xwe de li Ermêlan dihat. Herwiha zarokên wî xebat û rêk û şopa bavê xwe berdewam dikin ku keça wî Perîxan Yusuf Dawûd niha serkirdeyek e di nav partiya bavê xwe de Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û cihê xwe di nav komîta navendiya PDKSê de wekû berpirsa devera koçeran li gundewarê Dêrkê digire. Bi koçbarkirina Yusuf Yaqub bajarê Dêrkê û Rojavayê Kurdistanê û partî û rêbaza Barzaniyê nemir mêrxwaz û kurdperwerekî xizmetkar û hêja jî dest da. Elî Omar.